Piştî belavbûna karê dûrî ji rewiştê û mirovî û dizî û talankirina mal û milkên welatiyên Efrînê ji kel û pelên nav mal û otombêl û traktor û pêdiviyên xwarinê û rêgirî li pêşiya vegera xelkê resen hate kirin û hin gund ji xelkê resen hatin valakirin wek derxistina xelkê Xirabê Şera û Berava, Qestel Xidriya û Baxçe, Qirnê, Diraqliya û Omer Semo û Serîncekê û grûpên çekdar bi karê sepandina bacan li ser welatiyên Efrînê rabûn û berhemên demsalên welatiyên ji xwe re bi kar anîn, welatiyên Efrînê nameyek ji waliyê Efrînê re bi navê xelkê Efrînê şandin û tê de heft daxwaz ji waliyê xwestin. Yekem daxwaz desteserkirina hemû grûpên çekdar û dadgehkirin û sizekirina wan û derxistina wan ji Efrînê ji ber ku bi karê gendeliyê radibin û metirsî li ser pêkvejiyanê dirûst dikin. Duyem derxistina grûpên çekdar da ku li şûna wan polîsên leşkerî cihê xwe bigirin. Ji bo parastin û cîbicîkirina ewlekariya Efrînê. Sêyem vegerandina xelkê Efrînê yên li deverên derbederiyê de. Çarem, hesankirin û azadkirina çûn û hatina xelkê Efrînê ji gundan ji bo bajêr, herwiha ji bajêr ji bo gundan. Pêncem dubare belavkirin û dabaşkirina ava vexwarinê ji bo navenda bajarê Efrînê. Şeşem dabînkirina otombêl û alavên veguhestinê ji bo şaredariyan da ku bi karê pakkirin û rakirina paşmayên rabin, ji bo parastina jîngeh ji nexweşiyên kolêra û nexweşiyên din. Heftem dubare vekirina dibistan û paymangeh û zanîngeh û navendên fêrkirin û xwendinê. Kiryarên çekdarên Artêşa Niştimanî li gund û navçeyên Efrînê bûye cihê nerazîbûna xelkê Efrînê û xelk daxwaz dikin ku bi zûtirîn dem ew çekdar Efrînê bi cih bêlin û Efrîn radestî xelkê Efrînê bikin û encûmenên ku hatine hilbijartin dest bi karê xwe bikin.